دێروونە ئاغێ وەکە پەیتەختە دەبەرە ئالیان دەهاتە ناسکردن. Di serdema Osmaniyan de navê wê nahiya Aliyan bû ya girêdayî qezayan Sêbînê ya girêdayî Lîwaya Mêrdînê bû. Di serdema Ferenciyan de jî navê wê nahiya Dêrûna Axê bû ya girêdayî qezayê Dijlê ya girêdayî Lîwayê Cezîrê bû. Gundekî kevnara dîrokayî vedgerê sedê salan beryaniha. Gelek caran gundiyan bixwe şûnewarin dîrokî di nav gundê xwe de dîtine heta ra dayekî parastine û gelek care jî belgekirine. Niha jî li devera Aliyan a Rojavayê Kurdistanê Dêrûna Axê bi tenê gund e. Li Dêrûna Axê xwedî dîrokeke zengîn e û bi çîrok û serpêhatiyên heyam û serdemên cuda cuda dewlemend e. Dêrûn bi xwezaya xwe jî bedew e. Bêhn û hilma pûngê bi ser gund ketiye. Di serdemê Ferenciyan de avagund weke yek ji avên herî paqij li deverê hate destnîşankirin. Li ser gurê gund jî artêşê çend welatan bicih bûne weke Ferensa, Tirkiye û Sûriyeyê. Gelha Dêrûnê jî ji aliya Osmaniyan ve hatiye avakirin û Ferenciya ew nûjen kiriye. Ev der jî rukn û delavê mizgefta gund e sala 1901 hatiye avakirin. Mîna gelek gundên Kurd e. Gundê Dêrûna Axê jî çend caran hatiye şewtandin. Cara dawî li ser destê Tirkan bû. Mehdî ku neşteceyekî gund e beriya demekê destarekî dêrîn û kevnar di girê Dêrûnê de dîtibû. Nedenim televizat man pê hûrkirin. Ew bi xwe ji me re behsa Dêrûna Axê û dîroka wê dike. Gundê me nahî bû ji eyamê Osmaniya de. Piştî ku gundê me binxet bû, nahiya Aliya Tirka ji bir niha pêşmuqabilî gundê me mesafeta 5 kilometre hê nahiya Aliya dimêne. Hikûmeta Erebî eyamê Ferensa hatin nahî bi xwe re anîn navê wê nekirine nahiya Aliya, navê kirine nahiya Dêrûn Axa. Li Dêrûna Axê hê jî hinek nîşan û hêma şope dîrokeke tije dirêj diyar dikin. Quba Şêx Yehyayê kurê Axayê Sîpekî vedgere sala 1885 zayînî. Li gor xelkê deverê dibêjin berê tikiya Şêx Yehyayê Sîpekî jî hebû û şêx û xelik têde fêrî elm û zanistê dikir. Li vir jî hicrika Şêx heme û zarokên wî heye ku xelkê navçeya Aliyan heta niha jî lê diqesidin û pê teperrik dibin. Gora leşkerê Türk ê hatî kuştin jî li gund maye. Elî Demir 95 sala 1900 li vir hate kuştin. Piştî kuştina wî Tirkan êrîş avêt bû ser deverê û li gor dîrokzanan veqetandina sînorê wê deverê girêdayî kuştina wî leşkerî bû. Ango piştî peymana Sykes-Picot bû. Çend kes ji rewşenbîrên gund hewl didin bi şiyan û karînên xwe yên piçûk dîroka devera xwe biparêzin. و امولو بقدرين حجب حما يجو كالكي واني بلكي ابنه 600 صل هيا تديرو كاينا يعني بلكي تجهي حصري مماليك افتشي جو في حجكي جو مناسكر براستي ديرو كا نزل اجمر زلال كر توثيق كر واكفري جو سنفيساندي وما تبدا ما ام چند كسي وكا رحمتي خليل استاذي الرياضيات وماستر الرياضيات بو قال لك اهتمام فكر از بخط مدنفيسا ما اهتمام فكر هبالك من ديتر قاسم علي ما مستر منصور يديروكي بو ما تبدا ما وثقان سالا 1957 خلف و چند هەواڵên xwe kelpîşan dibrin û di wê demê de şerbikekî tije pere dibînin ku diravê serdema İskenderê Meqdûnî têde bûn. راجعوا شركة هالكو وقرم والكبردة مديد وخر
وكنا بركي برد وفدي مدانا هبدو وهوارا وهوارا أبي قلت سبيل زعما بروستم بيلا ما زير ديت جماعة ودين ما يك جي جامع برش خالي مرد خالي مبو دبو آمي مج خالي جامع بو شيخ بزني بو مالا محمدي معشوقي تقولني مالا محمد معشوقي دبو شو دايد اللي ميزان بحلب خدي أبزيري سبينا وزيري سبينا اسكندر ذي القرنين سربياني لگور سالمندن دوره دبیجن پنجی گندن دوره آلیان هنه کو سه جوان کتنه سرخطه و 20 شیل بن خطه مانه. لروش آوای کردستان هجماره که زیده یا جهو شنوارن دیروکی هنه. هما بیجه لهر گندکی آن لهر نافچه که بن خطه شنوارو شوپن دیروکین دیرین و کونار هنه. لجبر نبونا دولت و دستهلاتا کردان اف شونوار بزانبون هاتنه پشتگوه کرن و جواری لیکولین و وکولین جی هاتنه دورخستن. مروف دکاره بیجه بدهان شارستانی مزن لجیر آخا وی دبری وندایمانه و البنده گهدان و لیکولینینه. رنگین شر رو دا گنده دیروناغی.